Melayê Cizîrî dibêje, Roniya çavên nebînan, murşidê meczûb û dînan, dariwê derd û birînan min teleb dîna te ye. Bîne pê nazik mubarek, dîne ser çavên me barek, min ciro xweş bin bi carek, ronî bibin pê dîde ye. Bîn kefa nazik ji nûrî, tilliyên cama tuhûrî, bihn ji ma werdû bixûrî min ziyaret tewqe ye. Da li ser çavan bimalin, bulbulê werdîn bixalim, carekê rehmêkê zalim şefqe xwe heqê we ye. Ernekî rehmê tu mîro, dê çi bit halê me îro, qet nebê carek esîro girtiyê 30 sale ye. Şûn cihê pêkan û neslê, ji tilliyên yaqût û feslê, ernekî derman bi weslê, ji derb û tîr û gezme ye. Gezmeyên yarê gobavê, necmey û qend û gulavê, pêt dewa ket wan digavê, ma heyatek lê heye. Ne tenê qend û nebatî, mezherê ruh û heyatî, hem pût û izze û latî, lew me dil pûtxane ye. Xwindîlatî azerî tu, bê çi şêrîn dilberî tu, her cihê lê bibûrî tu bê xîlaf ew Ke'be ye. Ma dibit pêxîn xîlafê, ser didit bavê nîsafê, erbikî bê me tewafê min bi eswed sucde ye. Da ziyaret kim nîşanî, ber zuhel pêtin qîranî, toleyim ser asîtanî çavê nêrî moçe ye. Ev helbesta Melayê Cizîrî roniya çavên nebîna bû. Ez ê wilo hinkî zû şîrovekirina gotina û dawiyê ez ê wateya yê bixwînim. Nebînan kesên kor in, meczûb ew jî dîn in, dariwê, dariwê derman bi farisî ye. Yanî dariwê gotinek farisî ye, bi kurdî derman e. Pê, pê li ser niga dibêje, gava dibê rohin roniyê, dîde nerîn û dîtin e. Ez binerim ev gotinê hinkî wilo giran er li ser heger dibêje, şûn, şûn û cî ye. Pêkan tîr e. Feslê, gava dibê feslê ew perçên yaqûtê ne. Gezme kalanê şûr e yan kalanê tîr e. Kalan, hûn kalan nas dikin, kalan ê go şûr, şûr dikeve kalan. Meyl ser Iraqê dibêje qend şekir e, dewa kit yanî derman kir, di gavê di wê kêlîkê de yan di cî de, pût senem e, Lat û Izza navê du pûtan e dema cahiliyê de, pûtxane mala senema ye, mala pûta ye, xwendî birêz e, Azer apê pêxember Îbrahîm e, nîsaf li ser însafê dibêje. Eswed ew li ser şaneyê wê dibêjin şarê yara wî. Nîşan şana reş yan kevirê Ke'bê. Zuhel kewkeb e. Qîran dibêjin gava Zuhel tê rastî rokê ew tiştekî ne bi xêr e. Ji bo wilo divê berî qîran çêbibe em hevdû bibînin. Yanî berî Zuhel bê rastî rokê wê çaxê tiştî ne bi xêr çêdibin belkî tiştî felekî nivana. Ji bo wilo tê gotin Gimelayê Cizîrî di umûrê felek jî zanîbû. Divê berî wilo bibe kam hevdû bibînin ew gava ku wilo bibe yanî Zuhel û rok bê rastî hevdû qîran çêbibe wê tişkî ne bi xêr û ne baş çêbibe. Tûle, tûle ji xwe cewrik in, cewrikê kûçik in. Asîtan pêşiya malê yê tûle nizanim çilo Melayê Cizîrî 100% di vî hawî de ne li ser mirova dibêje. Dibê ka bera ez tûle bim li ber deriyê mala te ji bo tu moçeyê bidime. Moçe çi ye? Moçe ana li ser ratib dibên moçe. Lê moçe Melayê Cizîrî li ser beroşê dibêje. Qes'e, beroşa xwarinê. Yanî dibêje ew piçkê xwarina mayî ka ez jî dibê wek cewrikekî li ber deriyê te ew piçkê xwarina mayî ji ber te tu bide min. Melayê Cizîrî dibên bi tiştnî din mebesta wî tiştnî din e. Çav nêrî çav li rê. Moçe wek min ji wer got ji xwe beroşê beroşê xwarin xwarin diketê ye. Dîsa zû zê wateya vê helbestê bêjim. Melayê Cizîrî dibê tu roniya çavên kora ye û rêberê kesên dîn û ew evîndar in bi xwe. Tu dermanê êş û derd û birîna ye û hemû daxwazên min dîtina te ye. Erê dîlber! Kanî nigê xwe deyne ser çavê min, wê birînê min pê baş bibin. Ji ber ku nigê te pîroz e û bi wan çavên min yê ji bo te kor bûne wê ronî li wan vegerin. Dilber, ka destê te yî nazik ji roniyê û tiliyên te yî mîna cama zelal û bi bihna gul û bi xûrê ra ez wan seredan bikim, ziyare bikim yanî û maç bikim ji ber ku min bêriya wan kiriye û ez ê dest û tiliyên te di ser çavê xwe bidim bo ronî li wan vegerim. Û mîna bilbilan li ser sêvên rûyê te bistirêm. Êdî bila gunehê te bi min bê sitemkarê û ev guneh hatin guneh hatin ji mafê te ye. Yanî ji mafê te yî ku gunehê te bi min bê û bi min neyê jî. Heger tu dilovaniyê li me neke mîrê min wê çi rewşa me be? Ma tu carî tu napirse li dîl û hêsîrê xwe, ez ji sîh salî girêdayiyê me girêdayê te me. Heger tu şûna derbê tîrên çav û birhên xwe derman neke, ji wan tiliyê xwe yî yaqûtî, ma wê çi rewşa me be? Heger tu zû neyê û birînê me derman neke, bi dev û lêvên xwe yî şekirî û tu me maç neke û bihna gulan bi ser me de neyê, ji porê te ma wê rewşa me çi be? Ne tenê tu wek qend û şekir e lê tu wek pûtên Lat û Izzan e, yê gava olperestan îbadeta wan dikirin. Û ez jî wî li ber te me û dilê min xanî ye ji her du pûtan re. Tu mezina pûta ye. Yên ku Azer olperestiya wan dikir. Lê tu ji hemû kesan xweşiktir e û tu li ku be ew jî qubleyê û Kabeyê. Dibe ku ne wek hevî çêbibe li ser te ji ber ku tu wek Kabê ye. Wê gavê dad û edalet ew e ku tu erê bike ez bêm şana rûyê te tewaf bikim ya wek kevirê reş ya Kabê ez doza serdana wê şanê dikim. Berî demek bê xêr were û ez nikaribim bêm gava Zuhel û Rok têkevin burcekê û ez ê mîna cewrik li ber deriyê te bim û stûwê xwe xwar bikim û beroşa xwe amade bikim bo tiştê ji ber te bimîne tu têxe wê beroşê. Ev Melayê Cizîrî helbest bi vî rengî gotiyê bi xwe ev şîrovekirin ya pirtûka El Eqd Cewheriyê ya Mele Ehmed ez carna ez şaş dibûm min digot Zevengî yan Mele Ehmed yan Mele Ehmed Zifnekî dîsa gezne şaş bim. Lê ew bi zimanê erebî nivîsandibû û min bi zimanê kurdî nivîsand. Min wergerand zimanê kurdî. Cara dawî ez ê bixwînim ji bo ge bêtir hûn li ber kevin bê ka mele çi gotiye. Melayê Cizîrî vê carê ez ê ne bi awaz bixwînim, ez ê normal bixwînim. Roniya çavên nebînan, murşidê meczûb û dînan, darûwê derdû birînan, min teleb dîna te ye, ew xwe awaz kiriye. Bîne pê nazik mubarek, dîne ser çavên me barek, min ciruh xweş bin bi carek, ronî bibin pê dîde ye, bîn kefa nazik ji nûrî, tilliyên cama tuhûrî, bihin ji ma were dû bixûrî, min ziyaret tewqe ye, da li ser çavan bimalim, bulbulê werdîn bixalim. Carekê rehmêkê zalim, şefqe xoy heqê we ye. Erinekî rehmê tu mîro, dê çi bit halê me îro, qet nebê carek me carek esîro, girtiyê sîsale ye, şûn cihê pêkan û neslê, ji tiliyên yaqût û feslê, erinekî derman bi weslê, ji derb û tîr û gezme ye, gezmeyên yarê gobavê, nejmey û qend û gulavê, Pê dewa ket wan digavê, ma heyatek lê heye, ne tenê qend û nebatî, mezherê rûh û heyatî, hem pût û izze û latî, lewme dil pûtxane ye. Xwindîlatî azerî tu, bê çi şêrîn dilberî tu, her cihê lê bibûrî tu, bê xîlaf ew Ke'be ye. Ma dibit pêxîn xîlafê, ser didit bavê nîsafê, erbikî bê me tewafê, min bi eswed sucde ye. Da ziyaret kim nîşanî, ber zuhel bêtin qîranî, toleyim ser asîtanî, çavê nêrî moçe ye. Ev helbesta Melayê Cizîrî bû. Bi hêvî me ku bi dilê we be ta kêlîkek din hûn bimînin di xweşiyê de spas ji we re.